بریا هەڵبژاردنên çardey gulanê bi sporên nêvdewletî yan şrovekarên siyasî digotin ku Amerîka çavekê bi çavekê mezin temaşevan helbijardina nediketin. Beşeka wan digot ku Amerîka yani bi şêweyek ji şêweyan nedixwast ku Recep Tayyip Erdogan bi ser bikeve. Yani di piştperdeyan da piştebaniya opsiyonê dikir ku beriya helbijardinan jî eger li bîra wan bîtin ku balyozê Amerîka li Enqê seredana CHP kir pişra ev wê hatina yan bijin ve çûna balyozê Amerîka ji bo cem CHP Erdogan gelekî tora kir. Ev yeke nîşan da ku Erdogan digot Amerîka piştebaniya opsiyonê diketin. Lê niha Recep Tayyip Erdogan bi ser ket. O Joe Biden jî bi telefonê pîrozbayî jê kir û gotûbêja gelek babetan kir. Duhê yek ji wan jî Firokên F-16 ku prizgirîkeka dûr û dirêja di navbera Amerîka û Tirkiyeyê her wiha prizgirîka endambûna Swêdê di NATOyê de ku Tirkiye berbest e li hember endambûna vê. Derbarê vê mijarê min mêvanekiye Profesör Dr. Mezher Baglî bi sporê peywendiyên navdewletî li Enqereyê digelmeye. Doktor êvar baş tu bi xêratî ji bo Kurdistan 24. Dest pêkê bêjin çarenivîsa siyaseta derveya Türkiye'ye digel Amerîkayê di rojên dahatî de çawa derbaz dibe. Bi heman siyaseta beriya helbijartinan dibe yan guhertin bi ser da dihên. Bi rastî yani siyaseta Türkiye ji derva da ji pir hembera da yani em bêjin ji pir diwala da mîna berek ku berî yani dewra iktidara AK Partiyê de werga namaşe. Em zanin ku yani Türkiye dixwaze ku pir tiştane yani pir müşkilatê xwe pir meseleyê xwe bi polîtikê xwe müstekîl bimeşandin bide yani em bêjin bi vîzyona xwe û bi fikra xwe û bi mejî xwe û bi aqilê xwe meşandin bide lê berê newerganî û em zanin ku pir caran xusûsan li hêlê leşkerî yani polîtikê leşkerî bi Amerîka da girêdayî hûn û pir caran jî Amerika û Türkiye bi hevra ku îtifak kiribûn ji lêbele yani menfaata ku divê îtifaqê de ji Amerîka da piriya ji Türkiye da pirîtine û yani Türkiye ji zamanekî dûr da li ser vê mijare pir dixebitiye dixwazî ku bi müttefikê xwe re em bêjin aktorekî müstakîl be yani ne aktorekî dibin destî wan de we ne dibin emrî wan de we wê pir dixwaziye. Em dewra Trump da jî gelekî ew dane ser yani em bêjin zor û zehmet da ser Tirkiye kir ku yani Tirkiye dibin emrî xwe dibin hêzê xwe werganî bimeşin. Lê Tirkiye got bele yani em dixwazin bi wera îttifaqê bimeşin. Doktor beriya helbijartinan siyaseta Amerîkayê jî siyaseteka tund bû li hember Tirkiye taybet Erdogan دیواره پیفروتنا فروکین F-16 و gelek waran da jî. Lê niha tu wiha dibînî piştî serketina Recep Tayyip Erdogan bu careka din de helbijartina da îtir siyaseta hem Kongresa Amerîka hem Serokê Amerîka li hember Tirkiye yani hindekî nerimtir bibe? Yani ji bera çetir bibe ez ber dibînim ji bo çê ku yani evna jî ev muhalefeta Tirkiye jî kekê cemiyeta Türkiye pir nasnakin yani memleketî Türkiye em bêjin lê berê evê vana tene nîne yani cemiyetê sosyolojî tene nîne yani dîroka wana çanda wana pir baş nizanin ev kesê ku meselenin li Amerîka bin ev ji wan re malûmata ji Tirkiyeyê de dibin ev kesana pir rewşa Tirkî baş nizanin ji bo wê havî evna pir eva xwe yani stratejiya xwe gelekî xelat kirin gelekî yanîş kirin ji bo wê havî ji bo rohaşin da em bêjin bi heqîqetê re nasbûn û şin da ewa wan were guhertin ez ber dibînim yani mecbûrî wer bibe ku wer nebe nikan bimeşin yani ev istihbaratçî FETÖ'cüya malûmat gelekî xelat dane wana evna stratejiya xwe ser wan înşa kirû yani ser wan bîna kirû lê nihanî li ser heqîqetê yani li ser rastiyê bîna dikin muxalefetê jî lê belê werganî bi wan re müşkilat werganî çareserkirin nîşan dawin lê belê nemîne gotina wan bû yani rewşa tu dibêjî
از دوی باوری دامه یعنی دوان هەڵبژارتنان دا ینی پشتی سەرکەتنا ڕەجەب تەیب ئەردوغان هەندێک سیاسەتە ئەمریکا لەبەر ڕەجەب تەیب ئەردوغان و تورکیا نەرێمتر ببە لێ نەها دوو پرێزگریک di navbera Tirkiya û Amerîkayê de hene yek ji wan firokeyên F-16 ye ya duan jî pirsa endambûna Swîdê di NATOyê de eger Amerîka firotin û sexbêrkirina firokeyên F-16 bikete merc li hember vê yekê ku Tirkiya razî be Swîd bibe endam di NATOyê de wê bikarbin siyaseta nerim li hember yek û du bikarbînin demekî da Tirkiya dibêje heya Swîd mercên min cêbecê neke em rê nadên bibe endam di NATOyê de. Kekê tu zanî ku bana merî yani tiştekî bêj û kesîn wanî nabe ne rast e yani siyasetê mayînê diwala da beynel milel yani bi mutabakata û bi müzekera û em bêjin ji hevdira musamaha rawar bike werganî dimeşe yani Türkiye jî yani evê ku em bêjin nîşandanî prensîbê ku nîşandanî ji destê xwajwan naşûm dibêjim lêbelê Amerîka jî dixwaze ku Tirkiye vê qebûl bike yani va li ser mutabakatê û li ser prosesê em bêjin vî sürecî ku dewam bikin yani vî prosesî çavê berdewam bikin bi vî girê de ye yani ku em bêjin ji serkeftinê û şinda jî em bêjin vehqeq yani Amerîka dixwaze ku Tirkiye û evê yani rê ji Swêdê re bide evê NATOyê Türkiye jî yani şert û şûrtê xwe hene em najî fedekarlığî bike Türkiye jî fedekarlığî bike ez yani di evekî nêzik de dibînim ku va ev bi mutabakateke û bi evekî yani evê wan were ser hebe fikrê wan zamanê wan nêzîkî hev bibe. Yek ji krîza din yan bijin pirêzgirîka din di navbera Tirkiya Amerîka Rojavayê Kurdistanê ye. Amerîka piştevaniya Hesedê diketin li Rojavayê Kurdistanê bi cengawer bi nav diketin dibêjin ew piştevanên me ne hevpeymanên me ne. Tirkiya jî taybet Recep Tayyip Erdogan wana bi terorist li navçeyê bi nav diketin û bi metirsî li ser asayişa welatê xwe dizanîtin. Tu wiha dibînî eger Amerîka siyaseta xwe li hember Tirkiya nerim biketin Kurdan li Rojavayê Kurdistanê bike qurbaniya nermiya siyaseta xwe li hember Tirkiyeyê? Yani var mümkün tabii ki yani Türkiye tabii li divara li derva dibêje ku yani müşkilata min mesela min Kurdara tune yani mesela zeremî Kurdistana diplomasiya min ülfeta min gelek baş e lêbelê ez naxwazim ku kesê evê rêxistinê terorê li hember Tirkiye dimeşînin evna yani zor lê diktir ew di ferhenga Tirkiyeyê terorist e lê di ferhenga Amerîkayê de cengawer in. Bele az bed dibêjim zaten kekê. Yani Türkiye ji bo bi havî lêbelê werganî dibêje werve qebûl dike û rastî werganî jî. Li Türkiye niha nê kekê ji bo va müşkilatî ku em bêjin li hemberê dijî Tirkiye dijmanetî ku dajom ev divê bi destî Amerîka dibe. Yani Amerîka li pişvan disekin ev navî îşî dikin ku Amerîka li pişvan nesekine vaya nikabe. Hewna li hev bikin yani nêzîkê hev bibin lêbelê siyaseta Amerîka were guhertinê mümkün e ez were dibînim. Yani were guhertinê jî lêbelê çima neye guhertinê? Yani Tirkiye dixwaze ku va müşkilatana ewa ku Birêz Erdogan ve ewa wî nutka wî guhdarî kir ku em dixwazin li vê heremê bi rastî aşitî biratî ava bikin yani lêbelê tiştekî wanî yani armanca me li ser vî hîn gelekî pir e wer dibêjin li Tirkiye vê qebûl dike yani Tirkiye divê bi kurmancarat û müşkilata min tune ne lêbelê PKK re heye dibêje. Doktor Mezher Baglî bi sporê peywendiyên navdewletî li Enqereyê gelme wî gelekî spas doktor erbijî spas ji bo wan zanyariyan e.